Li paytextê Tirkiye Enqereyê her sal cejna Newrozê weke gelek navendan bi coşeke mezin da hat pêşwazîkirin û di bin rêveberiya HDP de ahengên Newrozê hatin li darxistin. Lê îsal ji ber rewşa alozî ewlehiyê hemû ahengên Newrozê hatine betalkirin. Di gel vê yekê çend komeleyên Kurdan yên li Enqere jî karên xwe dane rawestandin. Rast wekî tê zanîn wek bajarekî mîna Enqereyê metropolê Kurdên li Enqerê em her sal Newrozê bi zêdetir coş û geş dikin û pîroz dikin li gel partiyê siyasî û saziyên civakî lê berî îsal piçekî rewş xeternak bû. Hem li bajaran li metropolan zêde bombetên teqîn, hem li Bakurê Kurdistanê şerekî dijwar heye, hem jî Daeş li du perçeyê Kurdistanê Başûr û Rojava têk çû xwedawêje li ser saziyên Kurdan bi wê tirsê, bi wê metirsiyê gelek bajarên Tirkiye û Kurdên li Bakur ev pîrozbahiya Newrozê hat betalkirin. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP jî hemû bernameyên xwe yên Newrozê li Enqere û Anatolya Navîn betalkirine. Xwendekarên Kurd yên li Enqere dixwînin jî dibêjin ji ber tirs û xofahiyî ew nikarin êdî zû bi zû derkevin derwe. Rastî xov ketiye dîle her kesî xwendekarên me jî kêm bûne êdî kes naye qursê dersên me jî em talok dikin batal dikin ev du hefteyê em qursên xwe nakin çê nakin. Meydana Qizilay, meydana herî serekew navdar ya Enqereya û teqînên Enqere jî li vê meydanê pêk hatibûn. Herçend bergiriyên evlehiyê hatibine zêdekirin jî xelkê Enqere hêjî nevêrin seredana vê meydanê bikin. Dawiya hefteyê weke gelek bajaran ji bo paytextê Tirkiye Enqerê jî roja geşt û gerê ye. Her roj ev kolanane pêşwaziya hezaran kesan dikin. Lê belê bi taybetî piştî teqînên vê dîmakê kolanên paytextê Tirkiye Enqere jî bêdeng û valan e. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.